Kî kesan re dibêjin cerdevan? Ji wan însanan re dibêjin cerdevan ên xayintî li birayên xwe dike. Ê xayintî li erqê xwe dike. Cerdevana gundî me xirov kiriya. Cerdevana serî birayên me jê ve kirin. Cenazeyê bê serî li dîv ereba gêrandin. Cerdevana we kir. Ew cerdevanî biçin momî xwe, xolê xwe bêne serî jê ve ke pêş milet xwe li dîv erebê bigêrin a ji wan re dibêjin cerdevan. Ew ê biçin ba mala birayê xwe, xwişka xwe bêje gum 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 ereba dewlet e bikuje şeş nifîs mal ve kes nezane mirîn an mayîn aha ji wan re jî bêjin cerdevan. Ji van însanane re dibêjin cerdevan. Ew ên xwînmiş. Ew ên perexwar, ew ên xwayîntî li dayika xwe dikin, ew ên xwayîntî li zarokê xwe yê mehdîge de dikin. Aha ji wan re dibêjin cerdevan. Ew însanê li 40 serî çiya hêceta mazî ya, hêceta pincar a, hêceta dibê tu sadece ez serî yê bêne bifirêşe û pere bide zarokê xwe yê mehdîge de. Bes wê hesabê nake ew zarok sivahî tê mezin be. Em niha gozin do ji bo bopîrên xwe dikin, em begî bopîrên ma tiştik poş ma donî vo. Êrha ev zehmetê ma nadidît. Tenê ew zorigî wi qurîcî sivahî tê bêj bo vi. Te ev tiştik ji poş min ve nedonî. Êrha ez tenê Erdogan nas dikim, ez ti kes dî nas nakim. Ew roj tê êtê îşallah ew roj tê li zorigîn wan êti. Ez tiştik dî ji çeto re navêje. Çete bila bizivirin. Xwedê her kes dikore çeto bikuje. Ew zorigîn mav rezalatî xwedan kirî, eyn mav bariya xwedan kirî. Niha çûyîn serî çiyo, ew çete rove ser xwe momî wi zorigê rove biçe dibêje ez ê çi serî wi zorigê ênim bifirêşim de ez pero bêne bide zorigîn xwe. Ti çawa tê di gewriya te de çit. Xwelî sar te qesta heftanîn kirvî birozo te vî lo derê, xwişko te vî lo derê, keç û xuleto te vî lo derê, kurî momî te vî lo derê. Te kusa qesta heftanîn kir. Wijdana te çawa qevîl kir. Em dizonî dewleta Tirkiye çi ji ma dixwaze. Em wi dizonî. Çend Heta zorok sê salî jî dizane Erdogan çi ji me dixwaze, dewlet û Tirkiye çi ji me dixwaze. Askerî Tirko bê biçe se biçe se se cenazeyê birayên wan bêje yazıklar olsun qurucî. Yazıklar olsun qurucî. Tu vê Kurd in hînê yek azman toxivin. Heta we vêje te. Qe ne yazık xişma Kurda re. Azmanî me Kurd e, em Kurd î. Hez bike, hez neke, ew yek kelîme tirkî nizone. Xwedê ew qurîciyê têt heftanî ni şer. Xwedê nizo novî xwe binivîsê, nizo yek kelîme tirkî bixwîne. Nizo yek kelîme tirkî bêje tîş. Ê mesel tu ji çi wijdana te qevîl dike? Tu bêje ez ê rêgo hudîd vake, ez ê çim hudîd ava kim, ke ji te re qevîl nake te. Te gelek xwîn û xort û xweşmêr û hiştiya serê kehnî va, te gelê xort û xweşmêr hiştiyîn tepo va, te bêbixtî ew qurîcî bêbixtî xolên xwe kuştîn, ew qurîcî bêbixtî nuh zorigên pismamên xwe hiştîn bê bov. Ji wan re nû qevîl kirin. Mesela ew zorok sivahî tê mezin be, tê pisyarê ji dayika xwe ke, tê bi dayika xwe çawa bavî me hatiye kuştin. Tê çawa bavî wan ê kuştin. Tê hemî ew dayikê ji bavî xwe re ji wan zorokê re bêje. Tê bêje hus û bavî hewa hatiye kuştin. Filan kes komple bavî hewa biriye daye kuştin. Ev e mesela se erqî maye, se miletî maye, se gundî xwe em ê bêjî. Em ne birsîvî dîye em hotî van derna. Wallah em ne em em ji gewey wan quricîyo ma dê jiyan bikir vo. Em ji gev dinyayê ket vo çava bacara metrepola ji xwe re bişixulî vo. Ma ji ge zorigê xwe jiyan kir vo. Bes pêdê tehtin malên ma dişewitandin, êvarî tehtin zalamên ma digirtin. Hevilê Egîd fermandar ji vî ji miletê Kurd re, pêşeroj ji vî ji miletê Kurd re. Hevalê Egîd komploya cerdevana kuşt. Komploya cerdevana welê kiriya. Ew dera hevalê Egîd lê askerê Tirko nizane we derê kî derê ye ji cerdevana pê ve. Ji gundiya pê ve ji ti kes nizane te. Û ji dona me qevîl nadikir. Te di însan însan ji gundî ma cerdevana çanglê wê girtin birin pişt qereqola hilol va. Ha di serîn wan jê va kirin vica saba dan cinazeyên we pêş çend gundiya va. Ew serî bê cinaze li dîv terektêrê gêrandin. Wa ez jingim e layiqê xwe navînim a ji bîr nakim. Heyatê de ji bîr nakim. Ez ê ji zarokê xwe re bêje, ez ê ji nevên xwe re bêje, ez ê ji çend însanî însanî sê salî heta heşt heta sed salî ez ê jê re bêjim. Tiştî min çavê xwe dîtê ez ê ji wan zarokan re bêjim. Îr het tu biçî ew cerdevan yê çi yê çi gozo min diweşêne, yê çi molî min dixwed, yê çi milkî milkî min dixwed, yê çi razî min diçine bi derî difnî xwe de têne. Niha cerdevan milî ma de nemayîn. Tin sîxurîn pereyê mayîn. Sêxurên pera pero didin bên hende pera em ê dê hewa dibê herin serî havolgê bênin ji me re em ê hende pera dê hewa hînê jiyana xwe zorokê xwe dabûs kin. Xweda ey pere tê xwe loz be. Ey pere tê xwe loz be, ey pera nomê nişawe re Xwedê di gewriya hewa de noçe, Xwedê hînê zarara fû pere bînin. Xwedê hînê hînê zarokê gelê mezin bînin. Dijmin his nake askerê xwe bide kuştin. Nêge miletî başûr telefîno dike dibe hinde cerda hinde asker heftanîn de hatiye kuştin. Qe kî askerî Tirko gotiya kî Silêman Soylî an Erdogan an îdî an îdî gotiya askerî Tirko nê heftanîn de hatiye kuştin. We ne gotiya. Heta yekî pirsiş yekî kiriya gotiya tu ji ku hatî vi derê? Gotiya ji Lîbyaya Lîbya ku ya ez ji Lîbya hatî. Gotî çima tu hatî vi derê? Gotiya eva Neh heyve min zorigê xwe nedîtin, min şeş zorigên heyîn. Gotiye çima tu hotî heftanê nişar? Gotiye biryara ev perê xwe dişixule. Nehişte biçe zorigên xwe bivîne, ez ê hotî heftanê ne. În weso perelî ew cerdevan pêş têxi xwe ji bo kurd û kurd kurdo bide kuştin. Mesela kurd kurdo bide kuştin. Ne meselo ingî dilî wif cerdevano ve dibê ez ê pero dita. Wala hîvîya me heya, hîvî a hîvî ji mesela ji miletî başî re dike, gelê şehîd dayîn, gelî emek dayîn, gelî birz dîtîn, gelî mehacirî dîtîn, gelê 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 mehacirî dîtîn. Em zarok vê digotin başîr hot bakur. Tê di bîra me miletî bakur rovî se xwe hetif mehdgîn zarokên xwe, zarokên xwe danîn adir re, Ew mehdekî anîn jinên wan re anîn ji zarokên wan re anîn hudîd gotinê miletî başûr hod bakur. Heta sihare jinan nanit peht zalama dikir torba tanîn hudîd tanîn dan erzê eyalî miletî başûr. Mesela bila van tiştane bênin pêş çavê xwe ve. Çima li dîf ma sîxuriya bikin? Çima cerdevaniya bikin? Çima tu biçî li serî çiya însan girna zararo te dike? Tu êvonî nêv buxçey te de vi liv û sêvo te jê nova ke. Ba çi tu biçî zarara bidiyê? Bi pergal û cerdevantî dixwazin hakimiyeta xwe an jî dagirkeriya xwe demdirêj li ser gelên bindest an jî welatên lawaz Pêk bînin pergalek wiha êxistîn nav civakon. Tabî kurd cerdevontî xiyonet e. Xiyoneta li hemberî civaka xwe, li hemberî nirxên xwe, Li hemberî welatî xwe xaka xwe ye. Ev e 40 sal e dewleta Tirkan ramî ve pergal û cerdevantî hemû aliyan de şixulandiye nekariye encamik bigirtin. Tabî cerdevantî destpêke Bakurî Kurdistanê de yanî hêdî hêdî fêrkirinek yo xiyanete dewleta Tirkan esas girt. Hema yekser çek nedo cerdevanan û meaş nedoyê û rê nekir li ser yanî xiyaneta ku bigihitin asta xwîne qetlî welatparêzan yanî civaka ev nirxên xwe ve hereketa xwe ve hatî girêdan ew civaka ku em jê re dibêjin welatparêz li ser wan esas ew dê şixulandina we dewleta Tirkan hêdî hêdî fêr kir hêdî hêdî eliman. Yanî dewleta Tirkan çi esas girt ji bo cerdewantî ew dî de Bakurî Kurdistanê de biditin rûnişkandin di kesîm esas girtin. Yek kesîmek î alî aborî de ketî. Zaten pergal yanî Kurdistanê de yanî hedef armanca wan yo ew dî kolekirine yo bindest girtine û yo ji xwe re şixulandine. Êk jî ew bû gel hejar, feqîr bihêlitin mihtacî xwe bikin. Kesîmik dîtirgî î esas ew kesîm zanebûn cerdevantî bijortîn ew kîgin ew feodal in, ağayn, beg in, dewlemend in. Ew ên nêv kurdan de ew ên alî zihnî de dijî pergal û azadî demokrasî ye. Ew ên dijî we ew esas girtin. Destpêkê çi kirin? Mirov rê kirin ku îşte werin gundî xwe biporîzin. Yani ev hanê lawzo Tirk dibêjin ya geçici köy koruyucusu. Peki köy koruyucusu e, porostina gund e, tê ew dîkirin. Peki te gundî xwe şikêt porîzî. Yani eve berê xwe bide xeteriya esas di wê de. Yani te gundî xwe ji gundî xwe ji cîronî xwe ji biroyê xwe ji î xwên û te. Yani tê gundî xwe li hemberî wan li hemberî gundîyan tê gundî xwe porêzî. Xelk yani porostin li hemberî êrişên ji derve dikin. Novî novî cerdewantî dahî çew didonîn ser. Taybet Başûrê Kurdistan e, dixwazin tim pergol û cerdewantî yol Bakurê Kurdistanê pêk anî wet Başûrê Kurdistanê de baş belav bikî, yaymiş bikit. Aslında hevî. Berî nihiş hevî. Ne sadece ve hotino xwe yo milî ewdî herêmîn porostino medya operasyonî xwe yo vidowiyê vi tiştî dikin. Berî hingî şevî. Sîstema cerdevantî yo Başûrî Kurdistane 92 bi dest pê kiriye. 92 e 15 hezar keleşînkov di Başûrî Kurdistanê de dewlet û Tirkon belav kiriye. Ji 92 e hetonî nihige di Başûrî Kurdistanê de hinek meaşî dewlet û Tirkon digire. Taybet herêm û baregehên wan ên leşkerî tê de. Ji dervey cerdevontî sîxorî de Başûrî Kurdistanê dewlet û Tirkon govîn pir qirêj avahtîn. İşte yani niha niha em berî xwe dînî xwîn û şoreşgerîn Kurdon Axlav destî van sîxuroneyê tê de. Ew sîxur ji aliyê dewleta Tirkon ve tên fînanse kirin. Hemî aliyan de îmkan olanak jê re sağlamış dikin ji bo tenê gerîlak ew dî bikin. Taybet ve milî Hewlêr heta diguhetin dihêke van herêmane. Yanî pir ew dikin pêş dêxin dixwazin wek şûno ewdî Rojava kuson dîwar kirin. Navbera Bakur û Rojava de sedik dîwarekî xistinî. Niha vêca dixwazin sedik dîwar gev ewdî sîxuron, cerdevonon Ewik wesun, sedik wesun di ewdî de yanî navbera Başûr û Bakur de dênin. Piştî 20 sal dî, seh sal dî, 50 sal dî yanî dê dê çawa ên bîranîn. Eve eve lozima her kes bizanit. Mesela em niha ên li hemberî Şêx Seîd, li hemberî Seyîd Riza, li hemberî Qazî Mihemed, li hemberî Simkoyon, yanî em hemberî Bedirxaniyon em em çawa wan bîr tên? În berxwedan kirî, în qencî kirîn, boşî kirîn, ji bo civaka xwe xebitîn em çawa bîr tênî? Î li hemberî wan sekinî em wan çawa bîr tên? Bila vê tiştê bîra xwe bên hevkarî ya dijmin xiyanet e te rê û rêboz dî nîn. Mirov ji ku dero xeletî şoşitî vegeritin ji mirov re kor. Bes e êdî firsetik ji kurdan re yê derketî. Vê firsetê kurd lozim e ji destê xwe derneyêxin. Wek em her tim behs dikîn. Şerî cîhonî î yekemîn û bariyo û vesayra firsatîn hês û ketin destî Kurdon de Kurdon yekitiya xwe çê nekir ew destkeftîn xwe winda kirin. Niha jî dîso heman tişt. Kurd yekitiya xwe çê nekitin. Yanî devş xiyanete bernedin aqîbeto Kurdan wê dîso dubare bibit, yê tekrar bibitin. Û mesuliyet sorumluluk hoydey wan keso de.